Navê me Arîn Mîrkan Cizre. Zaten wisa şoreşa Rojava wisa bi 2011 de wisa dest pê kir. Vê destpêkirina şoreşê re rastî jî bi xwe re pir destkeftiyanê avantajên ku pir zêde wisa dayî ava kirin hem di çapemeniyê de di cîhanê de di gel de wisa rûyên pir cuda derxiste rojevê. Ev ji bo me bi xwe rastî jî Yanî çawanê keyfxweşiyek bû yanî gav gavekî pir mezin bû ji bo ku hanê gavên ji bo azadiyê dema tên xwestin ev ya gava yekemîn bû û bi vê gava yekemîn re çi zaten de pêvajoya 2014 de zaten wisa bi vê pêvajoyê re seferberî dema hat îlankirin ev hîn zêdetir wisa bandoriya xwe di gel de da çêkirin di ciwanan de da çêkirin. Ev ji bo me jî bi xwe wisa mijarekî wisa sereke bû. Wisa bi vê destpêkirina seferberiyê re em bi xwe jî wisa tim wisa ser lingan bûn. Bi xwe wisa her timî dihate şopandin ê ça bê, rewşî ça bê. Însan mesela di vê mijarê de wisa meraq dikir. Ji ber ku axekî dihate dagirkirin, axekî ku dihate binpêkirin, însan bi vîjdanî diêşiya, nedikarî wisa tenê hanê meyze bike bêje îşte zaten yenî ne ciyê min e, ne warê min e. Pirsgirêk yenî dijmin e êrîşî min nake, êrîşî kî bike însan nikare vê ti carê mesela qebûl bike yan jî lê meyze bike û derbas bibe. Yani mirov dibêje hani vîjdan rehet nahêle. Ji bo wê jî rastî jî wisa bi destpêkirina vê seferberiyê re yani em bi xwe jî mesela me biryara ku em bi xwe wisa tevlî vê pêngavê bibine. Ji bo me jî rastî jî wisa tiştekî pir cuda bû, moralekî cuda bû, atmosferekî cuda bû û hedefekî pir cuda ji mesela însan de dida avakirin. Enê pirsgirêk ne ew e ku tu nas bikî ji bo çi ye ev e. Ema mesela tam tenê dema însan meyze dike mesela şerê ku tê kirin însan tenê meyze dike yanî însan dizane mesela yanî çi ye çi ye ku de çi bi ça çi bi însan vana hemû ye dibîne. Ê bi van dîtinan re însan hemberî xwe jî hemberî ku axa ku tê binpêkirin Têkoşînekî pir bêhempa dide meşandin. Mesela pêngava dem dema azadiyê hatiye destpêkirin. Rastî jî yanî gavekî pir ev pir baş bû ji bo me bi xwe jî. Yanî heyîn zêdetir însan dikare artıq çanê vê ev şerê ku ev kirî hîn zêdetir însan dikare xiza wê evtir bike, êrîşên ku dijmin dike însan dikare hazirtiyê wê evê wê atmosferê ku tê xwestin mirov hîn zêdetir di vir de zêdetir bide bandorkirin. Tabî di vir de jî yanî wekî bang yanî wekî bangawazî rastî jî gerek e yanî kesek di vê pêvajiyê de nebe evê dijmin mesela bi dijmin re bi tiştekî re ev neke ji ber ku dijmin jî bi xwe dizane ji bo wê jî mesa bi vê pêngavê re dijmin mesa wekî gel gel dixe zîndane ev dike koçber dike ji bo ku tenê mafê ku tê xwestin bide windakirin. Bi vê pêngavê re zaten êrîşê dijmin jî mesa dît ku ev pêngav hat destpêkirin dijmin hîn zêdetir êrîşê xwe hîn zêdetir ev kir mesela hîn zêdetir êrîşî axa me dike bi taybetî Yanî herî zêde eva xwe di bala xwe dide tecewîzê jinê, qirkirina jinê eva vê ev pir zêde bûye. Tabî gerek bi taybetî yanî kesek bi vê re serî nebitewîne yanî kesek yanî heya ku ji însan tê gerek vê vê mijarê re wekî seyircî nemîne tenê wisa lê meyze bike gerek her kes Rola ku herî zêde bileyze, herî zêde aktîf tevlî bibe ev e. Çiqasî dijmin êrîş bike, dest dirêjî bike, ev bike. Yanî çi dibe bila bibe gerek di vê mijarê de yanî tirs ev yan jî bi paşde kişandin na yanî pêngaveke hatiye destpêkirin yanî me tiştekî xwest gerek bi dawî bibe. Gerek yanî ev mîsyon hani ev em dibijîn ya damga xwe ji dîrokê re bide ji bo ku mesa dijminên ku dixwaze me tune bike em bikaribine vî tune bikin yanî gladyatorek ku di ser me de dide meşandin em ti carî qebûl neke em bikaribin tune bikin. Ê tabî bersiva ku herî mezin jî tu bidî di vir de ye. Yanî tu werê tevlî şoreşê bibî ev tenê dijmin dibe ku ev nake tune neke ama yanî sonuçta tu gavekî dawî jî tu carekî di tu hêza xwe didî diyarkirin. Gerek ciwan rastî jî di vê mijarê de rola xwe pir bilêzin, hîn zêdetir bandoriyekê bidin diyarkirin. Di her alî de tenê. Ev ê xwe re nemînin mesela sînorda nemînin bi çalakiyê xwe re sînorda nemînin. Di her alî de mesela warê sekin warê mesela çalakiyan de sloganên ku mirov bêje ev e ku mirov bêje gerek bide diyarkirin ku rastî jî mafê ku em dixwazin ev e yanî îdia me ev e û em ê vê bikin em îşte vê dixwazin gerek di vê mijarê de em vêya bidin diyarkirin. Û em rastî jî bangawazî di vê mijarê de dikin wekî gel, wekî ciwan rastî jî bi vê pêngava ku hatî destpêkirin e her kes bi seferberî tevlî bibe, her kes bikane bi ku zarok, ciwan, kanê em dibêjin ya heft heya heftî salî gerek her kes bi vê pêvajoyê re bibe bersiv û di her aliyên cîhanê de her kes deng bide û em bi vê Hêviyê de em her yani em bi vê hêviyê de ne em vê bawerin jî her kes bibe yani di vê mijarê de bibe alîkariya me em bikaribin dijminê dagirker di vê axê de tune bikin.